Walla îro em li nexweşkî me hebe em çin cem textor raçetkê dê me em wê raçeta xwe sê saeta digerin. Heya em wî dermanî dibînin nexweşîke dî me dikeve ji qehre. لا طبعا هي موجودة بس لعب على البشر بس مو أكثر مزاجية يعني استغلال يريد يطلع على اجتاف المساكين. Ê derman ê ne mutewefir li gor çi dikin ê hebin hebin ê dil in bin ziman ew piçikî ne mutewefir in û nû'ê di jî ku heb hebin li sêdeliya hebikî es'ar hebikî biha bin. Nexweşiyê giran wan wek kezeba reş ev nexweşiya te dî piranî li vê derkanê şirî ev e dermanê tune yî bi derbêr e. Xasten yanî hinek derman te dî û malbata me teqrîben nêviyê giş pê ketin û derman me diwestand Tirkî yan Şamê yan Helebê bes ema li vê derka ku mitwefir bi tune yî. Bes bêj dermana re cîkêk mitwefir bi jî gelekî buha dibin. Yanî kes ser wan tune yî. Her seydelî ku kêfa xwe difiroşe. Tişkî nayê aqila hingî buhayî. Em li Qamişlo em derin bi çilo yanî gelkî buha ne. Yanî hebek hewilo bi êk mitwefir bi jî es'ar tune ne bi kêfa xwe difiroşin. Wextê ana mirov dermana digerê yanî pê dermanê gelkî peyde nabin dermanê dil yanî wekî dibê ana malbata me yanî bavê min îşe dil pêr heye wekî dibê gelek hewceyê dermanê dil rixmê eno buhayê jî yanî wekî dibê meqdîra me heye em bikirin bes wekî dibê em gerin peyde nabê yanî.